Hay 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 vay. Ayla deli Meryem edbe alyos beye Gelom govay çis bekad sam khairu bere Ravaqi ko yemiye metrai sa tamam lev girede Eme khairu babezin torun bakte metrai sa yakhlol bede Ez Yusuf Aydın. Di sala 2002 da li Farqînê ji dayîk bûm. 22 salî me min dibistana nîvseretayî li Farqînê temam kir. Piştre min xwe avêt bajarê mezin û niha li ser vê seretayî ez cûr becûr dengbêjiya xwe didomînim. Emrê min ez 3 an 4 salî bûm. Mala kalê min li Girkê Boto bû. Carna havîna em diçûn mala kalê min tevî malbata xwe. Kalê min bi xwe dengbêjek bû û hevalê wî gelek dengbêj dihatin ji bo mêvandariyê. û di konaxa malê da dîwan li dar dixistin. Gelek dengbêjên navdar bi hevnasîna wan, bi guhdarkirina wan, eşqa kilanbêjiyê, eşqa stranan, eşqa kilaman, kete goyê min jî, kete dilê min jî. û yani her zarok cûr be cûr em bibêjin yek li ser matematikê, yek li ser felsefeyê, yek li ser sosyolojiyê ku eger bala wî li ser çi çê bûbe ê min huner bala min kişand û mixwest ez li ser hunerê xwe pêş bibim û mixwest ez bibim dengbêjekî ji ber ku asla dengbêjê bi rastî bala min gelekî dikişand. Ji ber ku dema ku me bêje dengbêj ne tenê em bibêjin kilanbêjî. Têda dîrok, têda erdnigarî yani cihê, têda felsefe, têda sosyolojî û têda em bibêjin bîrû baweriya hemû hestên yên gel di nav de. Çünkü asla herî bilind em bibêjin di hemû neteweyan da, di İtalyanan da, opera be, arya be, em bibêjin di İngilîza da jê ra digotin open tomb, em bêjin di Kurda da jî pir rehet yani bêguman em dikarin bibêjin ku dengbêjî. Dengbêjî gelek gelek giring e, gelek gelek hêja ye. Îro ez bînim ku dengbêjên ciwan jî radibin, ev tişt gelekî kêfa min tîne. Herkes nikare dengbêjiyê bike. Bawer bikin dengê gelek kesa em bibêjin xweş be an veya nexweş be herkes kare stranan bixwîne. Ez bî tiştî gelekî kêfxweşim li belê dengbêjî bîr dixwaze, hafıza dixwaze, qirik dixwaze, henase dixwaze, tev di nava xwe da sentezekî li gorî xwe li dar dixe û ez dixwazim bibêjim ku ta ez sax bim ez ê dengbêjiyê jî bidomînim. Hayla deli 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 tevla halo dilo deli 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 lol ve metrani vay metra isa jwi zamani haya bi zamani nabu denge lo qadirani vay ez xwe deyndarê vî gelî dihesibînim. Yani ez ku îro li rewşa gelê me dinêrim, gelê Kurd dinêrim. Bi rastî jî em di helekî xirab dane. Tiştê ku ji bo vî gelî ji destê me re ev e. Dema ku Hezretî İbrahim datkin agir, yani ez bawerim vê meselê herkes zane, çûkeka biçûk ew jî destekî av pêra ye, xistiyana per û baskê xwe, dibe ku li wê agirê ke bitefîne. Ajalên din ji vê çûkê dipirsin tu çima vî karî fîka wê
bir kere çuare ve ava kutilvi agri ki çuk dibe ji destê min ev tê. Yê min jî ji bo gelê min ji destê min ev tê. Ez xwe dengdarê vî gelê dihesibînim. Ez kurê vî gelê me. Ez ji gelê xwe pir hez dikim. Ez bawer nakim di dinyayê da, di cîhanê da yani bi kasî gelê Kurd bi namûsa xwe ve girêdayê, bi hunera xwe ve girêdayê, bi her awayê, bi şêwaza xwe ve, bi malbata xwe ve, bi her tiştê xwe ve girêdayê min ti gelekî dinê min naz nekiriye. Min İngilîza jî naz kir, min Fransa jî naz kir, min Tirka jî naz kir, bi her awayê min naz kir. Yani gelek kesenet bêjin eger em bihatana dinyayê, bihatana evkê me bixwesta di filan demê da, di filan tarîxê da, li filan cihê ama na. Eger ez cereka din bihatama dinyayê min ê bi aynî dêw bavîra, bi aynî cî, bi aynî netewê di şert û mercên zortir da min ê bixwesta ez werim dinyayê. Çünkü yê ku nasnameya min ava kiriye ev e. Mirov dikare bi her awayê xwe biguherîne. Mirov dikare dînê xwe biguherîne. Mirov dikare zimanê xwe biguherîne. Mirov dikare cilû bergê xwe biguherîne. Mirov dikare hişmendiya xwe biguherîne. Belem em nikarin neteweya xwe biguherîne. Çi dibe bila be em Kurdin. Em nikarin ji bilî vî tiştî derin. Hay. Were mal cinar, mal cinar, mal cinar. Ne halim cayane. Hela beş bilinde mezra ve havle. Le besfinane. Eve ku dengbêjiyê li Kurda yani hanetiye ser mijareka giring dîroka Kurda yê nivîskî mixabin di destê me da çavkanî hindik hene. Lê dengbêjî yani mixabin hinekê lê kolînerê me jî hene ku dibêjin dengbêjî ji Efdalê Zeynê destpêkiriye na. Dengbêjî yani di nav dengbêja da dengbêjî ku herî hatiye nasîn Efdalê Zeynê. Efdalê Zeynê û Şêx Silê em kem beraber ez bawerim herkes zane ve mesele berya wî jî dengbêj hebûne dîroka me yê nivîskî ji ber ku tune biye dengbêja em bêjin kesayetên giring. Tiştên ku qewimîne evên giring. Evana têda dîrok, karakter, şêwaz em bibêjin cih bi her awayê li hevanî tune bîna çavkaniyeka yani bawer bikim ji çavkaniyeka nivîskî jî xurtir li devê hev gerandine û hemû dengbêj fenak ji malbatekî bin kilama jevdû stendine, birina anîne û li çar terefê dinyayê gerandine belav kirine. Dengbêjî ji ber ku dîroka Kurda xwe bixuye ji ber wî gelekî giring e. لبلا عدل خبر ذا فيشيا سفرشيا دبنا لا سفرشنا خد سفرنا يا خد كار دين الإسلام قبول بكونه سفرنا خد كار دين الإسلام دا جريا بلا ويا كرام من عزيز نديت يا ما أنا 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 ما أزاي بشتي genç Halil Kur'an'ı خنمي elimden oğlu dünyaya mıkabın herkes ne kare dengbêjiye bike. Yani dengbêjî kalemin tüm digo daneka xwedê deng nade herkesî. Lê belê di dengbêjiyê da mijar tenê deng nîne. Bîne ku vêga jî migo meriv bikaribe bi her awayî tiştek ku qewimiye li hev weyne an eşka meriv li ser tiştekî be meriv li ser wî bibêje. Lê kilamên dengbêjiyê mîsoger li ser
kesayetên kuştî hatine gotin. Celebên dengbêjiyê jî ez ê behs bikim. Dilbêjî, derdbêjî, qewmînî û çîrokbêjî. Çîrokbêjî yani ez dikarim bêjim ku çîrokbêjiya a dengbêjiyê dîsa li ser qewmînên rasterast a nerasterast sentezek ye. Memûzîn yani nehatiye jîn çîrokek Kurda ye. Em dikarim memûzînê wek mînak ji bo çîrokbêjiyê nîşan bidin. Şerê mala Elî Yûnus, şerê mala Nasir. Em bibêjin kilama bavê Salih Tewfîq Bek. Em bibêjin kilama Şeyx Ebdurrahîm, kilama bavê Ahmed Bek, kilama bavê Feqriya, kilama bavê Seyro. Bavê Seyro dikeve bînî, evan kilama ji ber ku karakter, kesayet, rasterastin jiyan kirine û em bibêjin damxeya xwe li dîrokê xistine, evan kesayeta dikevin asta kilamên qewmînî. Em bibêjin dilbêjî û derdbêjî. Dilbêjî kilamên ku em bibêjin karakter têda nebellîne, evan dengbêja ji keçikekî hes kiribin li ser wê gotine. Derdbêjî jî kilamên ku têda karakter bellîne. Yani bînan bibêjin Sinanê Kirîf, bînan bibêjin Xalê Cemîl. Di dilbêjiyê da bînan bibêjin Biral Dinyayê mirin hebiya kalbûn tin hebiya. Bînan bibêjin Eman Herêlê. Bînan bêjin Befir Barî, Ay Delal. Evan kilama dikevin cûreyên dengbêjiyê. Dünyaya da ez vî tiştî bibêjim wextekî Kurdî qedexe bû. Dema ku Kurdî qedexe bû, kasetên Kurdî, yani dengbêjiyên Kurdî, Kurda dîsa di navê qedexebûnê da jî li dengbêjên xwe guhdar dikir. Yani guhdarkirina me jî ji xwe edvêm nîşaneyeka qîmetê ye. Lê mixabin îro dengbêj wê qîmetê nabînin. Çima ji ber ku hani em bêjin bi herêkirina dîrokê, herêkbaziya dîrokê û niha ku em di demeka teknolojiyê de ne dengbêjî yani gelek kilamên dengbêjî bê enstrûmantên gotin. Lê yebê ku niha nûra bûne, dixwazin armoniyên xweş werin goyên wan û ez dikarim bibêjim ku evan armoniya jî eger li gorî dengbêjiyê li hev were belkî qîmet bibîne. Lê mixabin dengbêjiya îro bîna berê qîmet nabîne. Pêşeroja dengbêjiyê ez wisa dibînim ew ê dengbêjê nû rabin lê gelek hindik. Em bibêjin ku hezar hewjî stranbêj rabin ew ê yek li do dengbêj rabe. Dengbêjên ku rabin jî ji mecbûrî kilamên ku dibêjin distirên ew li gorî dengbêjiyê li gorî teknolojiya îro ew ê li hev bînin û weynin û ez bêjim ew ê dengbêjî bîna her tiştî ji koka xwe dûr bikeve û bibe tiştek din. Lala kuramıdım esme bavê Ahmet'im Ahmet Kemal Hayra bozeki çarsa livad be gelo gizmani ge bavê Ahmet Kemal mali Halebiye veyla por kurezem zengu ele narele ga iro cabe ki nebxeş murat ye de bavê Ahmet Kemal kuştine
Hay hay hay